Êvar baş bîner û guhdarên berêzên Badînan Satiyên Êvara Badînan xweşhalîn careka dê hemû hîn gihiştine pêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan bo pitir xizmetkirina hewa û dirêjedana bi rojên boriyên Êvara Badînan da evroke diktorê zor hêja û mamosta û diktorê zor berêz Diktor Berwarî çavdêrê siyasî mamostayê zankoyê mêvanê Êvara Badînan anahiya Xwedê em dê behsê hindîkên ka Tirkiya Piştî giştpirsiyê, keftetkîş em bêjîn rewşa xwe de, keftetkîş qonaxên xwe de çi helsûkewtên cudatir lê derkevtin. Tirkiye an em bêjîn hikûmeta Tirkiye an Erdoganî çi viya bêşte xelkî piştî giştpirsiyê. Pisyara herî giring di serê min de ku min gelek cara divêt ez gengeşê li ser kem heqet erê Rast e Tirkiya ser keft. Çunku 51 ji sedê beramber 49 ji sedê dibîtin di qiyasên yên em bêjîn herî bilind de ast berz de eve serkeftin nîne yanî dibît eve cûrek ji herîn cûrên mezin ên diktatoriyetê bîtin. Hejmareka diya pisyar heqet min nevêt gelek dirêj kem da dem bû diktorî bîtin dê hê nekirin yên wekî vana hînên berêz jî çêm rêya wan jimara wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babet yer pirsyara hewî digehîte diktorî. Diktor destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara badne. Her min vêtin ez li vê pisyarê dest bikim diktor yanî cenabê te wekû çavdêrekî siyasî wekû şaraza em bijîne di siyaseta Tirkiya de yanî serkeftine dema mirov 51 ji sedê yan em bijîn 50 point hindek ji sedê bînît beramber 49 hadî ji sedê ev e çi cûrê serkeftine bîtin di jimarê de serkeftine û înkara vê nahête kirin bes di waqî de Ve serkeftin e. Belê. Spas silav bo bînerê tewe hemiya. Helbet serkeftin û neserkeftin tilbijartina da sîstemê demokrasî da ew her civakekê da ewî dê xwe yê tey pêwerê xwe yê teyn. Hindek parlemana, hindek dewleta, hindek hikmeta, hindek giştpirsiya pêwerê tey mesela tu vê du ser sê bînî an sê ser çarê bînî heta ku ewî diket. Bi tîf pêwerê Tirkiya tu 50 zayid êk bînî dirist e. Bes ew pisyar li wêrê nîne ku tu çendê înî bes pisyar li wêrê ye ka te çawa îna ye. Mesela eger tu bînî tişteke û te çawa îna ye tiştekê diye. Di giştpirsiya Tirkiya de yekem car ji 2011 were hîç nebîtin. Xwe ji 2002 were yanî ev fikra serokatiyê û partiyek bi tenê wekû AKP hikmî li Tirkiye hemû biket û leşkir û saziyê dî û partiyê dî û hemiya bihelînît û vederket û ji meydana siyasî û ji meydana fikrî û felsefî û aborî û ewî diya hemiya biya vê hemî jiyanê de hemiya dest xwe vike eve projeyekê berdewam kiriye. Yanî siyaseta xaricî û daxilî hemî eve eve bernamekî çêbûye nûke der eve der encamê tu yê siyaseta 2002 ne heta nûke bes ew giştpirsiya Tirkiya 51 sedê nîne. Ji ber ku li gorey ew pêwerê derketin dokûmentê derketin yê seda milyon rast û dirist. Zor can e. Du milyon û nîv dengê hatine tezwîrkirinê. Du milyon û nîv. Belê. Û 700,000 Kurdê di Bakur nasname û kimlîk û tiştê wanê çê hatine standinê neşiyane deng biden cihê cuda cuda bi hokarê siyasî. Yek milyon yê derbeder kirîn ser cih û mal û milk û tiştê wan yê dîr kin. 300,000 xelkê dengder yê înayê deverê di Kurdistanê 25 milyon pisûle bîtaqeyê dengdanê yê di zêdeyê çêkirî. Mesela bo nimûne eger te 55 milyon dengder hebin divê 55 milyon bîtaqa tabekê. Çê nabî tu 75 milyona tabekê. Ewan 25 milyon bîtaqeyê dengdanê yê tezwîr kî. Ji ber Zêdeyê hatîne. Belê e niha li gorey dengdana rast û dirist ya ewê diyê dibînîn heger tu dengê ne wergirî dibine 55 milyon. Heger tu van hemî ji hesêb nekî bes wan du milyon nîv hesêb kê gel wan 88 û point 48 û point şeş sedê dê bin 55 milyon. 55 sedê bibore, 55 sedê û dîsa 86 sedê xelkê Tirkiyeyê çûye dengdanê, 16 sedê neçûye dengdanê jî. Ev 14 sedê 16 sedê ew neçûye dengdanê jî eger tu şwê bîniye xarê dîsa ev rêjeyek ji wan tête xarê. Wextê 48 û 6 sedê yani nêzîkî 49 sedê dengê nebin, 14 sedê jî heke 86 jî bin, 14 sedê jî sedê jî tu daniye ser ev e nêzîkî 60 sedê. Rast. Yani 62 sedê. Tabii ew ê neçû ew ê nerazî ye lewma neçû. Heger yê razî bî dê kete xwe wekî gelek. Ev bûye 60 û tiştek sedê û ew dengê tezwîr jî hatin kirin çend milyonek gel ev ê ew dî ev ê li Ewropa û tezwîr kirin û deng neday ew jî teqrîben ev şên bijîn dengê belê li gorey hemû pêwera 20 heta 25 sedê ne nagihine 30 sedê ev ê dirist îne. Zor can e. Di çi weketin ku careka dî em bijîn gişt pirsiye ka her navekê li ser danîn em bijîn. Dubare bîteve hindek welatên zilhêz bêne ser xet em bêjîn yan em bêjîn muraqebeta vê giştpirsiyê bikene bi duristî bi hîrî evê eva cenabê te gotî hemiyê bi ser rawest em zanin ka çend kesî em bêjîn kart bo hatine çêkirin çend milyon in hind kart vê dibêne çêkirin çend da dengê xwe da çend hatine veguhastin dihête kirin ku careka dî giştpirsî bête vedubarekirin Wekî ku berî nûke dengdan hatiye dubarekirin ku Erdoganî em bêjîn çi bi xurtî, çi bi nerazîbûn, çi bi neqebûlkirin dengdan dubare kiribe. Vê gavê nahête dubarekirin çunku her ew nerazîbûnê ti wan partî û layenê siyasî nehatine qebûlkirinê, îkcarî nehatine qebûlkirinê. Piştî giştpirsiyê em bêjin bêjîn diktatoriya sor û sor hema derket. Belê manek nike giştpirsî karekê rewa ye bo her dewletekê bes bo çi bo tiştekê Bo tiştekê meqûl berevpêş. Mesela dewletek ji dewleteka perlemanî bibîte dewleteka serokayetî ne meqûl e, mantiq nîne. Bi taybetî jî vî şikilî. Ev êga duê giştpirsiyê de çênabît dewlet layen bît. Dewlet bêlayen e. Dewlet bi hemî muesesatê xwe ve yê siyasî, yê diplomasî, yê leşkirî, yê emnî, yê aborî, yê hakim û hikam û ew ê li ser sindoqa re hemû xelkê dewletê giştpirsiyê dinyayê de xire wisa ye. Hemû dam û dezgehê dewletê bêlayen in. Yani nûke du kes dê xwe bo nimûne terşih ken bo serokatiya Herêma Kurdistanê an serokatiya Tirkiye an serokatiya Emerîka. Dewlet çênabît layengiriya vê gavê dewleta Emerîka layengiriya çi berbijêra nedikir. Yani mantiqê xwe nîne. Çunka ku dewletê layengiriya yekî kir xelk hemî dizanin sada milyon dê ew kes derkî. Ber hindê jî Twêrê de zehmet e, nahête dubarekirinê. Dengdan Tirkiye nahête dubare çunku tenha Erdoganî diviya 51 sade bî. Berî hingê jî me got wê şeva berî dengdan jî derken berdewam ser televizyona bûn. Me got weko înan deng denga 51 sadê naînin. Bes dê sindoqa da deng hebin 51 sadê. Ew di tiştê jê didan. Ya duê bes xala giring ew e Erdoganî û AKP cemahîrê xwe ji dest da. Yanî bajêrê mezin Stenbolê ji dest da bin pênciyê da îna û Enqere jî ji dest da bin pênciyê da îna û Ezmîrê jî. Sê bajêrê herî mezin ku kela AKP û ya Turanîzmê û Tirkiyatiyê têne navkirin sê bajêrê mezin bin pênciyê da îna û cemawerê wan gelek gelek hate xarê. Dîsa jî şikestina wan Kurdistanê geleka ya diyar e ku piraniya bajêrê di Kurdistanê ser vê zulm û zordariyê re ya ji 2011 dikin û nebûna seredana û girtin û kuştin û derbederkirin û top û teyare û debabe û bajêre 12 bajêre ser nexşeyê rakeyî û dehan hezar kadirê siyasî girtî û dehan nînerê gel girtî û perlemantar û serokê hizbat girtî û şaredar girtî ser hemiyê jî ra miletê Kurd bersiveka ya vekirî û rast û durist û tund da Erdoganî ku em ne beşekîn ji te û tu jî ne serokê me yî. Bes ev rûke geleka em bijîn hizra pêçewaney hizra cenabê te heye. Xwe bi siyasetmedar û çavdêrî siyasî û şilovekar jî dibînî dê bêjîtin nexêr Erdogan heke serkev bîtin Bi dengê Kurdayê serkeftî, li bajarên Kurdiyê serkeftî. Çend rast e, çend Erdogan bi dengê Kurda û bi razîbîna Kurda û li bajarên Kurda deng înane. Yan jî her ev tezwîra cenabê te lê gotî, eva ku ne şert sindoq e, şert dengê mirovî ye û çûna wî ye bo dengdanê. Nexêr li bajarê Kurda sernekete û meztirîn tezwîr jî li bajarê Kurda ev hemî dokûment in. Baştirîn nimûne yek dewlet li dinyayê, yek dewlet dinyayê Pîrozbahiya Erdoganî nekiriye fermî bû pîroz. Tine tinê Başûrê Kurdistanê û Curciya pîrozbahiya li Erdogan kirî bo ew îdia hilbijartinê wan û ew ya wekû hilbijartin hîç dewletekê hîç dewletekê li dinyayê danpênan wan hilbijartinan nekiriye. Ne Yekêtiya Ewropa, ne Emerîka, ne Rûsya, ne Çînê, ne Fransa, ne Almanya, ne Brîtanya tiştekî bo çunku hemû dizanin hemû çavdêrê navneteweyî raportê donegê bixwînîn û ket hazirin hemî dinyayê hemû raportê navneteweyî miraqibê dinyayê hemî dibên tezwîreka rastewxo ya mezin ya hatiye kirin. Vî haletî dê pêgehê Tirkiya çi lê hêt madem hemî welat vê tezwîrê bi çav dibînin û hemiya dît jî pêgehê Tirkiya li ser astê cîhanê Dê lawaztir li hêt yan jî şinî dê bîte hakim û dibîtin li vê em bêjîn devereka mezin hukmî biket. Zanî hakimbûn û hukimdarî ne bi quwetê ye, ne bi hêzê ye. Yanî. Hemû dewlet, hemû hizbê siyasî, hemû desthilatê siyasî, hemû desthilatê eskerî di quweta xwe ya dawiyê de şikên. Yanî gava gihişne, gava gihişne herî hêza herî mezin û ya bilind wê gavê dişkên. Kes çi dewlet û hizb û hêz û layen û ew şexs di zeîfiyê de naşkên. Ma di zeîfiyê de çi şikêt? Xwe yê zeîf e naşkên. Di quwetê de şikên. Sehke Hitlerî, sehke Napolyonî, sehke Êdî, sehke Erdoganî, sehke Saddamî hemî ezameta xwe de ew dibêjine ezamet tu wê rê de şikên. Yanî Tirkiya bi xwe nedişkê, Tirkiya şikest. Çunku Tirkiya de tiştek nîne bi navê dewlet, bi navê qanûn, bi navê serwerî, bi navê yasa. Hemû tişt hatine binpêkirin. Tirkiya ev rike yanî serokê Tirkiya. Vê gavkê Parta Dad û Geşepêdan akp biryar da ku Erdogan bi zivirê ve di nav wê hizbê de. Piştî deh 15 rojekê dî dê hilbijartina ken dê bite serokê wê hizbê jî, dê bite serokkomar jî, serokwezîr jî ew dê danît, dê mehkemê jî ew dê danît, hemî ew dê danît. Ji ber hindê bi zehmet e Tirkiya berev dewleteka demokrasî biçî Tirkiya roj bi rojê dê berev dewleteka diktatorî çît. Yanî heta duhî 5000 mamosteyê zankoyê û akademî fesil kirîne. 5000. Çar 5000 hakim û qazî fesil kirîne. Bi sîh 40,000 her wecbekê mielim û muderis li wê rê derêxistîne ji wezîfa. Bi hezaran kes ji daîre û cihê dî ve. Tirkiya ji aliyê fikrî ve, ji aliyê siyasî ve, ji aliyê aborî ve, ji aliyê civakî ve, ji aliyê rêkxistinî ve, ji hemî layekî ve siyasî û dîplomasiyeta ji derve jî Tirkiya hemû berev hatina xarê hilweşan e. Bi taybetî jî parê Tirkiya û aborê Tirkiya dê hilweşî çû, çimku Ewropî û dewletê dî ne mecbûr in di dewleteka bê yasa de weberhênanê bikin, berhemhênanê bikin yan. Taybetî jî eger em temaşe bikînê Tirkiya ya bûye mezintirîn zîndan bo partiyê siyasî. Ya bûye mezintirîn zîndan bo azadiyê, bo mirovêt azad, bo mirovêt ayaz, bo Mezintirîn zîndan e bo rojnamevaniya bo rojnamevaniyê. Eger tu guhê xwe bide li xeberê cîhanê rojane ka çi li ser Tirkiya tête xwarê, Tirkiya qonaxê gelek ya çûye pêş ser kutkirina mafê mirova de û nebûna azadiyê û taybetî azadiya raderbirînê û bîr û baweran. Zor baş e. Cenabê te behs lê diketin û ekîd evê em bêjîn bêneka mezin lê hatiye. Ev rûke cîhanê vê bênê hemî dilteng bû eva diktatoriyeta di nava Tirkiya de heyî. Lê wekû kiryar mirov nabînît kesek hatiye ser em bêjîn hêlê hatiye ser xetê ku bêjîtin eva li Tirkiya tête kirin hîç qabilî qubûl niye û divêtin berhingariya vê bête kirin yan ev hukmê Tirkiya nemînît boçî cîhaneka bêdeng û ev ev em bêjîn tîroriste an ev ev diktatoriyete qebîl kiriye ev rûke. Zanî ma ew cîhana bo nimûne ev zulme 100 sal e ser miletê Kurd qebîlkirî miletekê yê 50-60 milyonî parçe parçe û xelk bêne girtinê û kuştinê ev cîhana van hemû tawana qebîl ket û ji Vietnamê û Laos û Kembodya û Bes bît mesela Tirkiye bît hinda mezin nebît yanî heta di astê dewletbûnê de nebît ev astê dewletbûnê de. Erê ew dirist e ew çima cîhan bêdeng e Niha di vê cîhanbîniyanî de, di vê ewlemê de, globalîzmê de, di vê cîhan yanî serûşinî dîzaynkirin û tesmîmkirina cîhanê de bêguman hosa namînît. Yanî çawa Saddam Husên çû, Mubarek çû, Qezafî çû, Esed çû, yêdî çû, hemî çûn, eve jî dê çît. Bes eve hikam dema diçin pêwîst e hindek xeletiya û kêmasiya bikin. Ya duê erkê ji ladan û jinavbirina vê hizbê an vê hikmetê an vî serokî ne erkê dewleteka derve ye, erkê hawelatiyê wê dewletê ye. Bes nîşanê teriftin û nemana dewleta Tirkiya gelek diyar in. Bo nimûne Amerîka heta nûke nêzîktirîn heval û dost û layengirê Tirkiya bû herçî tawana dikir Çavê xwe li niqand û dikir. Bes ev rûke Amerîka siyaseta xwe di ber çav re derbas kir. Taybetî hikûmeta Trump siyaseteke hem eqlanîtir û wijdanîtir û mantiqîtir û lojîkîtir bi rêve dibetin û dibê ez şêt berjewendiyê xwe jî biparêzît Rojhelatê Navî. Bes ne şert e digel faşist û diktatora bîtin di xendeka diktatoran de bît. Şêt xendeka gelan jî de bît. Di xendeka azadiyê jî de bît. Xendeka mirovê heq jî de bît dijî neheq. Ewropa Heta nûke NATO bi hemî awayekî harîkariya Tirkiya dikir û li Kurdat da ev ji sala 84ê were bo nimûne NATO milê milê Tirkiya vel bi zava rizgerî xaza Kurdî didet. Yanî heta nûke kes bez vê gavê NATO helwêsta werdigirît bi hember van tawanê Tirkiya. Rûsya sala hevdê were heta nûke beramber hemû tawanê Tirkiya da bêdeng bûye bez vê gavê bi hemû tawanê Tirkiya qebûl naketin. Ew ê dî kire bû. Ev li ser çi? Îrade û bêîradebûna gelan dimînî. Dema miletekî rêber hebin, serok hebin, qayît hebin, hizb hebin, rêkxistin hebît, miletekî xwedan îrade dibî, şê di gorankariya bike. Ez bawer im Tirkiya de di gorankariyet mezin çêbin. Heta ev sîstemê serokatî jî hebîtin. Sibahî bo nimûne piştî du salê dî hilbijartinê serokê Tirkiya hatine kirin sala 2019. Wê gavê Abdullah Gul an êkê dî xwe terşîh kir ez bawer dikim ew dê denga înît. Ji heke ştî vê gavê hema sindoqal Mal tijî ken. Mal tijî ken û bendan ne komîsyonê ew tiştekê diye wekî li başûr tête kirinê. Heger wesa nebîtin teb'en bêguman Erdogan dernakevî çunku Tirkiya zerara hebûna Erdogan dît. Zor can. Em dihîne ser metirsiya Erdoganî yan em bêjîn zerara Erdoganî li ser Bakurê Kurdistanê. Piştî giştpirsiyê Erdogan şêtin, em bijîn xwe zivirtir lê ket gel Bakurê Kurdistanê yan jî piştî giştpirsiyê û serkeftina wî şêt xwe bi gorîn Kurda bidete bin perrê xwe her rêkekê bîtin qenaetê bo çêket û xizmetguzariya bo bet wekî bajêrên dî ku her kesekê seredana Bakurê Kurdistanê diket ferqa wê rê û Enqera û Stenbolê jî neket. Zanî eger Erdogan û AKP û Tirkiya viya ba Kurd Bakurê Kurdistanê jî wekî Tirkiya lê bêt û xelkê li Tirkiya jîn hemî hawwelatî bin pile yek bin heman erk û heman maf hebît gulopêt kesk bo hat nekir hilkirinê û rêk hate vekirinê berî Erdogan yêt Kongira Gel yêt Kenekê yêt wan partiyê siyasî yêt Bakurê Kurdistanê dîtine gelek înane ser hikmî Hizbê diyet faşist ê xistin, got ev e bila hizbeka. Kurda ew kare kir. Kurda gel harîkariya wan kir destpêkê ku ew bêne ser hikmî. Çinku xewnek bû wan a vetan. Ne, enî hindek nêzîkbûn û îtîfaqiyat û ew hebûn ku wesa wa diyar dikir eger deng bidene me em bêne ser hikmî û em bîne desthilat û perleman piraniya perlemanê ew bikevine lepên me her biryareke em deyn dê dê berjewendiya giştî de deyn û dê mesela kurdî Bi giftûgoyê bi danûstandinê çareser dikin. Ser wî binyatî pkk jî sê sala li Oslo danûstandin gel kirin. Ser wî ser wî binyatî danûstandinê wan gel Îmralî berdewam bûn û heta vê gavê 9-10 cara agirbest hatine kirinê. Belê dîsa jî ev e çi tişt vana bi cih nehatin. Tirkiya piştî 2032 jî heta nûke berdewam operasyonên eskerî kirîn. 83 were heta nûke pitiş 18 cara operasyonê dikîne ser Başûrê Kurdistanê. Operasyon li ser Bakurê Kurdistanê bi hezareha yanî salê bi hezareha operasyon hene û heta vê gavê jî ber hindê du rêk li pêşiya Erdoganî vekirîne. Yanî nûke Erdogan wextê çîrokê berê dibêjin serê duriyanekê. Rêyek heta dumahikiyê aştiye û azadiye û pêkvejiyane û mafê mirov in û wekheviye û birayetiye û dîn e û îslam e û wijdan e û exlaq e ew rêk vekiriye li pêşiya Erdogan diçê ser wê rêkê biçît. Rêkeka dî jî Hema li dergehî. Teror e û girtin e û kuştin e û îrhab e û şer in û tesdîrkirina ya şeran e bo derve û lêdana parçe dêt Kurdistanê. Bes ez bawer nakim Erdogan di rêka rast û dirist re biçît. Ji ber ku ew însan, ew mirov di rêka rast û dirist re diçît, ew ê lojîkî, mantiqî, bi eqlane hizir biket. Erdogan nike bi eqlane hizir naket. Weko mirovekê saxlem yê rast û yê dirist boçî? Çunke ew mirovê dewrûberî her gaveka serû hikê hizbekê an hikmetekê, dewletekê we lê hat, ew mirovê dewrûberê twî neşên rastiyê heqîqetê bigihinê, xilas ew mirov ser nexşê rabû, ew wekî şêrekî tu bibey beramberî bere ser goleka avê bibînî şêrekê tu wê rê da, ew şêr sîtafka wê dê xwe li wî şêrî det heta dixendiqît. Erdogan nuke tu wê qonaxê de ye. Erdogan Şêrekê wehmî li ber sîngawiyê dê xwe lê det û dê bi dûmayî hêtin. Ev rêya rêya Erdogan girtî ber ku bi taybetî jî ev dirûşmê di nûke bilind ket, dibêjîtin bi hîç rengekî, bi hîç rengekî, bi hîç rengekî em qebûl nakeyin û em nahêlîn hîç kiyanekî kurdî, hîç statuyeke kurdî li her çar parçê di Kurdistanê çêbibît. Ev e ev ev e pir giring e yani ev ev daxuyaniya Erdoganî bo her mirovekê xudan eql û wijdan dinya hemî jî ser radestî. Nuke Amerîka Ewropa dipirsin yani erê ev e nahêlît Kurdîtî bibine çi dirist e. Te şoreşiyê diye. Ev e nahêlît azadî li Tirkiye hebît dirist e. Bes erê wî çi eleqetayî bi Şingarê ve heye, çi eleqetayî bi Rojava ve heye, çi eleqetayî bi Başûr ve heye, çi eleqetayî bi Kurdekê Bexda ve an yê yê Mihabadê ve heye. Yani ev e ev e çi tişt e ku Ev e nehêlît Kurd çi dinyayê bibine çi. Aya ev e Xwedê ye haşa Xwedê nîne. Pêxember e, pêxember nîne. Qaîdê dinyayê xirê ye, diya nîne. Mesûlê UN e, UN nîne. Ê baş e, serokê Asyayê ye, Asya nîne. Baş e ev miletê di rojhelatê navî ew ê bi sultanê dînê îslamê ye, sultan nîne. Tu jî mirovekî besît î wekî hemî mirovekî yanî bi mixabinî ve yanî xelkek hindek Erdoganî bilind dikin û mezin dikin. Bes Erdogan miroveke wekî her mirovekê dî serokê hizbekê ye û yê hatiye hilbijartinê bû çar sal an heşt sal dibe serokê komarekê û xelas. Zor baş. Vê gavê Rojavayê Kurdistanê em bêjîn bûye serezmanê welatên cîhanê û welatên zilhêz ku ev rûk em bêjîn wisa tête diyarkirin ku nabîtin heta topbarankirin lê bête kirin nabît te'dayî û nabîtin sinorbezandin û heta dîmayê hebît. Ev e çend nameyeka vekiriye bo Erdoganî ku li ev rû kewê ve yani li roja ku ev biryare têne dan û hatîne dan li wê ve yanî Erdogan bête paş veyê xistin, bête paş ve lêdan, bibîte ew ser xetaya ku me berî vê gavê pisyar li cenabê te kirî ku welatên zilhêz êdî hatine deng bo Erdoganî ewa berî nûke nasarifît heta serî naçît bibîte ew şêre ewê cenabê te lê gotî xwe lê det û dîmayê fî sifir bibît. Belê. Dike Tirkiya em ji bîr nekin yanî Erdogan ser projeyekî diçît ew jî proje Ehmed Davutoglu ye ew kitêba wî ka mezin heye navê wê El Umq El Îstratîcî ya wa ya ya dewleteka bê kêşe. Dewleteka sifir kêşe an dewleteka bê kêşe Ew kitêb heye me xwendiye rojane em dixwînîn. Bes Erdoganî viya îstifade ji wê kitêbê biket û împaratoriyeta dewleta Osmanî ser wê kitêbê danît. Bes mixabin Erdoganî ew mifekir û dahêner û nivêserê wê kitêbê bi xwe jî hikmeta xwe derê xist. Yanî ew ê ew ê ew ê nexşeyê wê împaratoriyetê danayî nuhe cihê wî cihê wî di nav vê împaratoriyetê de nîne. Yanî her wekî êk te bikete mamosta li zankoyê û dersa bişte de tu piştî wî mamostayî fesil kî. Ev dê ji hesêb ke dê dê meqayîsê exlaqî çawa bin. Li vê rê mesela Erdoganî ew e ne mesela başûrê başûr û rojava ye. Erdoganî divêtin dest danîte ser rojhelatê navî bi giştî. Û pêngav havêtin, pêngav havêtin harîkariya Filistîniya biket Bakurê Efrîqiya û Lîbya em qebîl nakin hosa û Iraqê û Saddam Husênî û berî hîngê û wêrê û nuke nuke ew ew di zihniyet û eqliyeta Erdogan de ew e hukmî careka dî li Swêd û Nemsa û li Holanda û li wan dewletên Ewropî biket û li Bakurê Efrîqiya biket dewleta Îslamî jî biket û bi vê çendê jî niyetê bo bi rêka Daiş evê evî tiştî biket. Ewan Daiş çêkir û îna û niyetê bû Daiş nîneriya wan şer biket û bên ew wekû sultanekê li wê re bimînît û hindekê dî jî elam biket û şerî bikin û dewletekê çêkin. Bes li siyaseta Erdogan û ew durûtiya wî li Filistînê keşif bû wesa nebû. Li Bakurê Efrîqya diyar bû wesa nebû. Li Iraqê, Sûriyê, li cihê dî wesa nebû. Rojekê digel Esedî, rojekê dijî wî, rojekê digel opozisyonê, rojekê dijî opozisyonê, rojekê digel Kurda, rojekê dijî Kurda. Niha Erdoganî çi siyaset û îstratîciyetê rast û dirist nînin. Tirkiya bi giştî. Ji ber ku Tirkiya naxwazîtin aramî û seqangîrê Rojhelatê Navî. Ewa Rojavayê Kurdistanê çêbûyî, ew ne bi hez û viyana Erdogan çêbûye. Rast e rojan e avê gavê jî nûke li gel reîsê Tirkiya bû diaxift û ewê diket ne digel hindê ye û qebûl naket û bi hemî şiklekî ku Kurdê di rojava heyê karîkariya wan biket an bine tiştek an bine parastin bes eviroke ew roj nîne Erdogan bişêt ewamirê xwe fermanê xwe li ser gelê Kurd yan gelekê dî neteweyekê dî bisapînît an ferz biket ew roj nîne eviroke Erdogan bişêt ecindayê xwe li ser NATO, li ser Emrîka, li ser Rûsya, ser Iraqê, li ser Kurda, ser hîç hêzekê sar bike. Neşêt neşêt beramber hdp û PYDê sar bike êdî xwe bisepînê te bicara di çawa şêt beramber tevgerê rizgarî xaza Kurdî. Bo çimku wextê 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 Tirkiya û Sûriya û Iraq û Îran û Sefewiya û Osmaniya Kurd girtin û dikuştin û xwe bi ser sepand, ew rojek bû Kurd bê xweyî û bê xudan bûn. Bê serok bûn, bê rêber bûn, bê leşkir bûn, bê piştevan bûn, bê siyaset bûn, dê bê diplomasî bûn, bê aborî bûn, bê bê her tiştek bûn, bê eqil bûn, bê eqlêt mufekir bûn. Yanî bê eqlêt yanî ne ku eqil nebû bes yanî eqlêt mufekir ku xelkêt hizirmend, bîrmend, şên dengê wan bigihîne cîhanê û xelkî nebûn, zehmet bû. Heke hebin jî Ne ku mirov nebûn, mirov hebûn bes ew rewş û ew zirûf bû çênebûne dengê wan bigihînine cîhanekê. Eger di hemû şorişê di kurdî de û berî şorişa û serhildana mirov hin tê de hebûn şên têra hindê biken ku vî miletî bi rê ve bin. Bes ew bijim rewşa herêmî û cîhanî û navxweyî û derve têra nekiriye ku bişên miletê xwe biparêzin. Bes ev rûke newesa ye. Kurd Taybetî tevgera rizgarî xaza Kurdê ewa Bakur û KCK û pkk û Rojava û Başûr û Bakur û Rojhelat ser astê cîhanî ku nuke tevgereka mezin tê de naskirinê. Ev tevgere bi Erdoganî ji nav naçît. Û Rojavayê Kurdistanê jî seda milyon dê serkevît û dê hête parastinê û dê kantonê wan mînin û kantonê wan dê berfirhetir lê hên, kantonê wan biçîk nabin û eger çareseriyek Ewropa û Rûsya û Amerîka bivêt bo Sûriyê jî tenha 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 ew sîstemê xweseriya demokratîk e. Çunku ji dervey sîstemê xweseriya demokratîk hîç sîstemekê dê evrike Rojhelatê Navê nîne. Aştî, azadî, birayetî, wekhevî, mafê mirov û dîn û exlaq û qiyem û kiramet û parastina rûmeta mirova tê de hebît. Ew sîsteme li cîhanê evroke her tiştek tê de heye û bi ne bi dîtina min, dîtina hemû şarezayê cîhanî û rewşenbîrê mezin ev sîsteme niha cihê xwe li cîhanê kiriye. Berî çend roja kitêbeka Ocalan destê Trump dabû. Du sê kitêbê tu ew êt îngilîzî êt destê wan de ne. Êk ji wan gotî mirov şanaziyê bi wî miletî diket yê rewşenbîr û hizirmendekê xwe sat nav de hebît. Ev e çin xizmeta mirova û mirovayetiyê bikin. Ev e bo Kurda giring e yanî serokê mezintirîn dewletê li cîhanê şanaziyê bi nivêskar, rewşenbîr, siyasetmedarek, akademiyekê yê Kurd biket Ku ev rike û ew akademî kîşke her ewe yê Amerîka bi xwe komplo li ser kirî sala 98 û 97 û wan ser kêşiyarî kirî ew ew wan radest kirî û ev rike girtiye wan e li zîndaneka weke Îmralî bes bes evan hemû gorankariyê 18 salê Ocalan û berxwedana wan zîndanê de û ev 56,000 wereqê di zîndanê venivêsîn û hemû bûyîne kitêb û bi raya giştî cîhanê belav bûyîn ewana wekir Ku Ewropa jî çavê xwe veke, serê xwe veke. Em gela ca çîne Ewropa kongere û konferansa û di diplomasiyeta kurdî de û konsulêt wan bînîn û sefîrêt wan bînîn û ewî de dibînîn. Rastê jî nike wijdana Ewropiyat êşît. Ew Ewropiyet xwedan wijdan, Emrîkî bin, Fransî bin, Elmanî bin, Brîtanî bin, wijdana wan mihasiba wa diket ku ev hemî tawanet gel miletê Kurd kirî. Du xalê zor genik di vêrê hene. Berî çend roja zankoyeka ya Ya Elmanî ser vê û fikir û felsefê rawesta em çawa îstîfade jê bikin bo jî zalim li vê hate kirinê. Par 2016 li heyva 10 konferansek li Fransa hate kirinê û hemî ew dewletê Sykes-Picot û Lozan û Sîver de beşdar bûn hemû di wê konferansê de beşdar bûn. Înwanê konferansê jî ew bû heta radekî ku fikir û felsefa Ocalan wê cêgire bedîlê Sykes-Picot ye. Ev e giring e. Yanî ev e giring e ev xwendine bête kirin. Niha em di cîhanê digihîn. Berê em neşiyayîn bigihîne cîhanê, dijminê nedigiheştine navendê cîhanî û wan komplo dikirin û em dikirîn û difirotîn û û em di mala xwe de kes nebû bergiriyê ji me bike. Zor baş e. Diktor, ez hez dikim di vê pisyarê de yan em bijîn di vê şilova pisyarê de ez ê xelet bim û tu bêjî min tu ê xeletî rastî. Tu nabînî ku Erdogan Li Başûrê Kurdistanê nêrî zeht kete Başûrê Kurdistanê wekû parêzgeheka Tirkiya. Çawa bivêtin tiştekî li Stenbolê encam det, bingehekê bidanît, bijîn operasyonekê encam det yan her bajêrekê diyê Tirkî wisa evrokeya serederiyê digel Başûrê Kurdistanê diket. Heger we bît bo çi wisa ye? Wellahî Erdogan wekû parêzgehekê temaşeyî Başûr nake, wekû qezayekê, wekû gundekî temaşeyî Başûrê Kurdistanê diket. Çimku gelek cara ew serok û rêberê me bi serok eşîr û bi serokê di binemala û serokê di hoza û ewê diya wesif diket. Ewê te, ewê serokê te û rêberê te û qiyadiyê te û mezintirîn xebatkarê te bi serok hoz û bi serokê hizbê siyasî wesif Serokê koçkekê li qelem de. Belê ewê dîket mana wê ew te ew te bajêr hesêb nake çunke heke bajêr bî dibêt ev e hakimê vî bajêr ye an ev e ew dî dî te an wê wextê mirov dikene serok hoz hêşta mana wê mirov negihişte merhela bajêr. Bajêrî Ji ber hindê jî ev e giring e ew pisyare pir îstratejîk e. Di dewl di mejî û eqliyet û zihniyeta dewleta Tirkiya de Heta vê deqîqa em tê de dijîn jî vî bernameyê pêşkêş dikeyn tiştek nîne bi navê Kurd û tiştek nîne bi navê Kurdistan. Û hewl û bizavê Tirka û Tirkiya û dewleta Osmanî û dewleta Tirkiya taze heta vê deqîqê jî ji navbirina navê Kurd û navê Kurdistanê ye. Û bi vê çendê jî Tirkiya li ber e heta sala 2023 Başûrê Kurdistanê hemiyê bi temamî dagîr ket û Rojavayê Kurdistanê jî bi temamî dagîr ket û vê bide te bike te pişkek ji împeratoriyeta bi minasiba bîrhatina sedsala damezrandina dewleta Tirkiya sala 2023 ku dê bîta sed sal dewleta Tirkiya hatiye damezrandin ya Kemalî lê inyetê. Evan her du parçêt Kurdistanê bidete digel dewleta Tirkiya. Eve di haletekê de di rewşekê de eger hat û çû Tirkiya dewleteke aştîxwaz ba, demokras ba, mafperwer ba û heqê Kurdê xwe bi diristî dabayê, dema Kurdê Başûr jî rizgar bûyîn, dema Kurdê Rojava jî rizgar bûyîn, em da bijîn babo em heskîn ev sinore nabeyna me û Bakur û nabeyna me û Tirkiya rabin, hema em bibîne yek dewlet, ew rê çî tê? Bes di vî haletî de eger êk bêt zarokê xwe di mala xwe de hemiya ser jî ket û bêt Goştê wan bo zarokê cîranê xwe bed meqûl e birayê tu li dewr berê xanî tu goştê zarokê xwe bixwin birayê xwe bixwin ne meqûl e ev eynê tiştî ye. Ewa Erdogan li beramber başûrê Kurdistanê diket AKP diket sedased nîfaq e hîç rastiyek bo nîne xapandine bes Erdoganî yek mişkîle heye Tirkiya AKP yek mişkîle heye. Tirkiya di şikandin û şinavbirina tevgera rizgarî xaza Kurdî de ewa pkk û KCK serkêşa wê dike şikestin îna ye. Her gaveka Tirkiya şiya HPG û YPG û YBŞ û hêzê Rojhelatê Kurdistanê evê nêzîk pkk şinav bibet Başûrê Kurdistanê mawê 10 deqîqa de şinav çûye. Ev rastiyek e kes neşêt înkara vêrê biket û bila kes jî kes kes neşêt xwe ji vê rastiyê jî la bidet. Çawa 75 em ser nexşeyê nemayn, 88 em 88 em li ser nexşeyê nemayn, 91 em ser nexşeyê nemayn wekû hereket û wekû milet û ewî dî di mawê çend saeteka da me dest jê berdan û me qesta çiya kir û ji dervey Kurdistanê ev roke jî ew bi saeta dihête kirinê. Bes boçî ev e nahête kirinê? Çunku hêzeka dî heye hem xwe jî diparêzît hem me jî diparêz. Bes Erdogan kengî dê di vê minawerê de serkevît hege hat û çû ew hêza Rojava, ew hêza Şingar, ew hêza Bakur rêka Başûr zeîf û lawaz kir. Rêka Başûr, Rêka Başûr, rêka Başûr zeîf û lawaz kir. Çunku ji derveyî rêka Başûr Erdogan nikarîtin virûke Heta vî hedî yanî rêka Başûr dê wê ketiya cenabê te lê dibêje? Axir eger eql û mantiq bît çênabît em bikên çunku Sala 64ê were ev e 50 tiştek sala em şerê birakujiyê de berdewam. Ev e rastiyek e, rastiya me ye. Yanî heke rast, em hizir kin 4 sala me şerê birakujiyê. Rastiyeka tehl jî bît her rastiya me ye. Ev e sala 64ê de boy û navê Celalî bizavek navê Celalî dirust boy. Ji wê rojê were Kurd di proseseka kuştinê de ne ya birakujiyê ya berdewam de ne. Ev ca kî silayê heq û kî şikê neheq û çawa û çawa ne ew babetekê diye kongre û konferans û Û serahet pê divê til televîzyona rasta ew bû dîrokê dihêlîn bes ev rastiyek e sala 64ê were em di şerê birakujiyê de ne em di nakokiyê de ne em di duseriyê de ne em di nîfaqê de ne heta nûke em neşiyayne siyaset û îstratîceteke Kurdistanî ya başûrî dirust bikeyn ne me projekê neteweyî heye ne me projekê nîştîmanî heye ne me îstratîceka nîştîmanî heye heta bo besîttirîn yan sadetirîn nimûne jî ew e Heta vê gavê partiyên me yê siyasî, hêz û layenên me yê siyasî heta neşên ser dirûşmekê hemû hemû kom bibin. Hem ya dewlet divêt, hem ya federalî divêt, hem ya konfederalî divêt, hem ya otonomî divê, hem ya xweseriya demokratî divêt, kanton divê, çi divêt? Heta nûke neşiyane tiştekî. Heta ji 92 were jî ku ev e nêzîkî 27 heşt sala çûn hikûmetek, dewletek ji de heye. Ev hikûmet û dewlete jî parçe bû. Xelk pêş ve çin, ev e paş ve çin. Xelk dewletê û perlemanî ji biçîk mezin dikinê, dewlet û muesesat û hêdî hêdî ev ê dewlet hilweşand, dewlet hilweşand, hikmet hilweşand, perleman hilweşand, leşkir hilweşand, asayîş hilweşand. Yanî miletek neşêd bi xwe asayîşeka neteweyî danît, dezgayekê emniyê neteweyî danît. Hizra me bedîlê hizrek hizra kê ye doktor? Yanî boçî em jî berev vê hizra em bijîn tu nabînî berev hizra diktatoriyê ve çûyîn em bedîlê hizreka dîne yan jî ev e Waqi'eke û me kar li ser kiriye. Ma diktatoriyetê çi şax pê ve nîne. Ma diktatoriyet ev e eva li vî welatî tête kirinê. Wextê wextê mafê hemû kesekî bêne xwarinê diktatoriyet ev. Diktatoriyet çi ye? Diktatoriyet basîttirîn pênase ew e her kesek neşêt wekî wî divê daxwaza mafê xwe bike. Ez pisyar dikem evrûke 20,000 mamosteyê zankoyê pitirê li Kurdistanê kî ji wan mamosteyê zankoyê ew ê çarêka meaşî denê dişêt daxwaza mafê xwe bike. 100,000 mamoste, 100,000, 200,000, 400,000 me'lim û muderrisê perwerdeyê tey kî ji wan ev hemî wekî wekî êtîm û feqîrayê li berva dîwara şêt. Bi hezaran zîndaniyê siyasî li her çar bijim li hemî bajarê Kurdistanê teyn not sedê ji wan neheq kirine di van zîndana ve û zîndanê di berze û vêrê wêre henê û bê bê de'wa û bê mehkeme û bê hemî ewî dî kirinê. Kengî edaleta li welatekî? Êk sera çar hefaza an jî çar qudikê şûrî şîrî 11 sala bête hikimkirinê û hindekê dî jî 200 bîrêt naftê 200 bîrêt naftê 24 saeta her bîrekê heftê heştê hezar bermîla rojê jê bînin derî bifiroşin evet azad bin evet sicnê vebîn. Eve kengî welat e, kengî edalet e, kengî dewlet e, kengî milet e, kengî ev milete dibêjine vî miletî milet. Miletekî miletekî heger demekê dirêj serşorî û bêarî ser xwe qebîl kir, bêguman dê derencamê wî wekî Saddam Husênî û Iraqîya lê hêt. Boçî Iraqî giheştine vê merhelê? Çunku heger pê 68ê dema Be'sî hatine ser hikmî û ew zulm û zordarîtî heta sala heftê wan sal û nîva da du sala da miletê Iraqê rabiba ser xwe û serhildanek berxwedanek kiriba û Be'sî zivirandibane wî erdê ew ê jê hatîn, bêguman Ew çênedbû. Bes piştî Be'sî hemî hemî bûyne fîl û û bûyne piling û ewê dî ketîne di meydanan de. Dîf ev dîf dîkumentê li Iraqê ew ê min guhdarî kirî û mutabe'e kirî 68ê heta 2003 xîlarê hikmê Be'siya de 5 milyon Iraqî yê hatîne girtinê û kuştinê û berzekirinê. 5 milyon Iraqî. Evel wan ew dî daim û dezgehê Bexda dîkument hene. Erê 5 milyon Iraqî heger heger nîv milyonê ne 5 milyona nîv milyonê xwe kiriba qurban û xebat û têkoşîneka siyasî ya leşkerî ya çekdarî kiriba bêguman Iraq negihişte wê qonaxê. Doktor, heger Tirkiya Erdogan çiyayên Kurdistanê topbaran kete bi heceta hindê ku em bêjîn Gelê PKK lê ne, YPG ne, nizanim kî ne. Hecet hin vana tu baran ke tu dibêjî tê dijminê di min in. Baş e welatekî dijî her welatekê cîhanê. Neşêtin bingeh û baregahên em jî tu da herêm Kurdistanê tu baran ke. Halet em dê bîne xudanên em herêm Kurdistanê xudanên çî ne. Xudanên sê bîne tu kirin, eyalet biçin, cerg sotin bête kirin, mal wêran ke bête kirin. Heger ew sinûrî bazinî dila me tu baran ke. Êdî neşêt sinûrî her vî sinûrî bazinî cihên wî tu baran ketiyê ku wî dane nav mala me de. Belê nuke eve li ser me dimînît yanî nuke ew topbarankirina napêceta PKK Bes ka em yanî ka em heta ku em bijîn ser me dimînît. Çi rastî ji bo vê nînin ji ber ku yekem car rastiyeke heye ihtimala vê gavê tu daxwaş hesabê siyasî bike dîkumenta jî bo te bînin. Hatina YPG hatina PKK bo başûrê Kurdistanê bo ser sinora eve daxwazeka navneteweyî ye. Daxwaza hîngê Berêz Mesûd Barzanî, Mam Berêz Mam Celal, Serokê Emrîka, Fransa, li dinyayê xirê ketine nabeyna wan, prosesa aştiyê berdewam bû, danûstandin berdewam bû, gotê eger hîn xwe vekêşin ji nava Tirkiya, axir şer li hemî bajêrê Tirkiya tadekî dê, gotî şerî rawestînin, agirbestê bikin, xwe ji xwe vekêşine dervey sinora, em dê pirsa Kurdî çareser kê. Şer rawestand, agirbesta yekila nekir, xwe kêşa dervey sinora, hatina Başûrê Kurdistanê, telqek ji nehayeta havêtinê, hevkarî digel li Başûrê Kurdistanê hebû, heta wextê Bereyê Kurdistanê, ez xwe endamekî serkirdayetiya Bereyê Kurdistanî bûm li Behdîna, me hevkarî hebû digel wana, harîkarî hebû, bes eve eve sînaryo bû, eve film bû, çi rastî ji bo vê nebûn, ew tişt bi cih nehat. Ya dî mesela Tirkiya û topbarankirina Başûr, Yanî ew daxwaz an jî bijim ji ber ku bêdengiya Başûrê Kurdistanê a vê êvarê ez bang dikim dan Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Serokatiya Herêmê, Perlemanê Kurdistanê bangewaziyekê biket bi navê miletê Başûrê Kurdistanê bêjin em qebîl nake bi hîç rengekî ji renga yek firoka Tirkiya bi ser axa Başûrê Kurdistanê ve bêt ku axa Başûr jî heta vê deqê jî hişta parçeyeke ji Iraqê, Iraq jî dewleteke xudan siyade ye, sibahî bidene konsulya wan, konsulê Tirkiye gazî ken, bidene UNê, bidene civata navtenahiya navneteweyî, bidene hemû sayziyên navneteweyî, di mawê 24 saeta de êdî Tirkiye neşêtin yek gule jî bavêjite Başûrê Kurdistanê. Çunku Başûrê Kurdistanê hikûmetek lê ye, ya çawa bît û çawa nebî bi navî hikûmeteke heye ji eve 25 şeş sal e, heft sal e ew hikûmet îdara vê menteqê diketin û Wê hikmetê divê serwerî li ser vê re hebî. Belê wextê daxwaz nekin, wextê xwe nekin. Wextê 500 hezar îmza li vêrê zîndî hatine komkirinê û pênca şeş cara Perlemanê Kurdistanê, Perlemanê Iraqê û sazî û kesayetî û part û hêz û layenê Kurdistanî daxwaz kiriye leşkerê Tirkiya derkevît ji vê dirê, bêguman dernexistye. Rêz li wan 500 hezar îmzaya negirtiye. Xweke ti van 500 hezar îmzaya hikûmeta Kurdistanê li ser şûl ket. Ew xwe bi serokatiya herêmê dizanîn tu xwe bi perleman û xwe bi hikûmet dizanin. Wan 500 hezar îmzaya bibine UN bijne ev e 500 hezar mirovê me nerazî ne leşkerê Tirkiya li vêrê bîn. Yan ev leşker dê derkevît yan ev milete dê lê det. Em lê nadeyn wekû hikmet jî qey nake bila hikmet û hizb lê neden rêkê veden nûke ege bêjne berwariya ev cêşa na berwariya ev rûke xema hewe heta spêdê kes nayê berwarî dê lê den doskî mizîrî jî wasa xwe ev ew bêjim serşûrî ne geheşte wî hedî ku ev milete neşê dîfaê ji xwe bike ev milete şê dîfaê ji xwe bike bes ev milete bi zanabûn nezan dikin. Bi zanabûn bê îrade diken, bi zanabûn bê şiyan diken, bi zanabûn evî miletî welê diken ku hema bes sem'an we ta'en bi tinê hema hewa çi got belê ez benî belê ez xulam û çi îradek nemînîtin wekî kontrolê vî miletî bidene şûlî. Û ew xeter e. Xeter e tu miletekî welê key tu bi kontrolê bideye şûlî cema çunku gava te welê kir gava ew kontrol ji lepê te hate der êdî xilas tu jî çûyî ew milet jî çû. Gelek xeter e. Zor baş. Diktor, min gotî em wekû parêzgehekê têne temaşekirin ji layê Tirkiyê ve cenabê te biçîktir lê kir wekû qezayekê. Bes her em bi xwe ne harîkar bûyne ku em li parêzgehê jî nebîn li qezayê bi rawestîn ka dê li wêrê jî rawestîn yan ne. Yanî tu nabînî destê me gelekê harîkar e di navbeyna hindê de ku Tirkiya li vêrê wekû qezayekê li me binêrî. Nimûne dê bo cenabê te înim. Serkeftina em bijîn Erdoganî vê giştpirsiya berî nûke encam day. Gelek ji wan kesa li Facebookî û me hemiya torên diyên civakî de dîtin gelek dilxweş bûn heqîqet yanî teswîr tînane xwarê û em bêjin rêberê îslamê li qelem da û sultanê deverê li qelem da yanî em xwe neharîkarîn ku ev kese ev hikûmeta Tirkiya ev welata hosa temaşeyî me biket û destê wa hosa di nav me de yê dirêj bîtin. Zanî Weylate, xwelîpseriye, malxirabkirine eger hat û çû mirov yê bi dijminê xwe mucib bît. Yanî mirov bi dijminekî û tu bizanî eva seda milyon dijminê te ye, dijminê miletê te ye, welatê te ye, bab û bapîr û ecdadê te hîç nebî 600 sal e, 600 sal e miletê te digirît û dikujît û ser birît. Eger ewan mirova ew ê Tirka ser birîn ji sala 1200 ê were heta nûke kom keyn, Hîç nebîtin dê 15 20 milyonêt însana derkevin li vê Kurdistanê ewanê girtîn û kuştîn û derbeder kirîn. Paşa eger tu yê bi vana mucib bî dê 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 cihê te çi bîtin mêjûyê de an çi dibêjne te. Rast e li Dihokê li dewrûberê Dihokê hindeka mewlîd dan mewlîd dan ser bi xêra yanî bi ser ketina Erdoganî hindeka jî got ev sultanê dînê îslamê hate ser hikmî hindeka jî got ev e niza wekî heta wekî pêxemberekî nîşa da Wextê çûye di jor ve û nor hegil dewro berêt wî û evê diye ku di careka dî îslamê û dinyayê hem ye û dê bîte hukamê Ewropa wêrê û heta Erdoxanî bi xwe jî got got ez ne wêrisê Mihemed pêxember bi tinê me ez wêrisê Îbrahîm pêxember em wêrisê hemû hemû enbiya ayne û gotî Rebbil Alemînî ya gotiye min xew ezê hatiye di xewna min de di xewnê de ya gotiye min pêxemberê hatiye di xewna min de Rebbil Alemîn ya gotiye min Tu erke li ser te tu Kurda û pkk û ve miletê Kurd ji nav bibey. Ev e xelkemî zan ev e hemî di dinyayê belav bû. Tiştê sawîlkeyî çi ye? Yanî nuke tu îslamê digel hukama jêk cuda nekî xeter e. Îslam yanî Quran. Îslam yanî pêxember, yanî hedîs, yanî şerîet. Ev e milkê hemû beşerî û beşeriyetê ne. Ev e pêxemberî û Rebel Alemînî ev îslama û îslametiye teslîmî Erdoganî an jî hikamekê dîn nekirine. Heger heke hikamek temsîl û nîneriya îslamê biket jî dê ew bîtê rast û dirist û adil ew ê li ser Hemî mirov Quranê wekî yek biçît, dê bînî. ew ê li ser hedîsa biçît, ew ê dîv şerîetê îslamê biçît. Êk ji trilyonekê jî Ev hikamê bisilmana heta vê gavê îslamê û şerîetê îslamê tetbîq nakin. Yek ayet û yek hedîs jî tetbîq nakin. Yanî eve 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 gunaheke xelkê Kurdistanê we dikin. Gunaheke gencê Kurdistanê bi taybetî gencê hindek partiyê siyasî di Kurdistanê heta nûke hindê sade û sawêlke bît. Êkê êkê aşkira li ser televîzyonê dibêjtê e nahêlim tu bibîye çi? E nahêlim tu azad bibî, e nahêlim tu serxwe bibî, e nahêlim tu bi xwe kiyanekî çêkey û şinîka çî tu şanaziyê bi wî biket. Başa sultaniya dînê îslamê ya Erdoganî çi ra ye? Sultanek jinka bigirît, jinka li ser şer'ê rîs ket, hemî çi ne? Başa di îslamê de zina helal an heram e? Helbet heram e. Başa dewleta Tirkiya de zina helal e. Şer'en, qanûnen hîç însanek li Tirkiya serezinayê jina neya mêr neya mêr nahête nahête eqûbekirinê. Sizadan. Dewleta Tirkiya de zina helal e. Evca ew ê ew ê ezîme danayîn û ew ê ser ser mînbera digotê ev e sultanê dînê îslamê ye bila biçin li vê nuqteyê vekolin ka welatekê îslamî yê zina lê mesmûh bît. Ew kengî dê bîte sultanê îslamê? Kengî kengî sultan. Ew sultanê îslamê ew ê ew ê kiçêt kurda Li Geverê û cihê dî rîs kirîn û li ser şeria û heşneh roja nehêlayn. Ew kengî sultanê dînê îslamê ye? Ew sultanê dînê îslamê ew ê zarokê di êk rojî û du rojî û deh rojî dikuje ew kengî sultanê? Ew sultanê dîslamê dînê îslamê ew ê vê spêdê çend mirovek nav rêkan ya kuştîn bi teyarê tu kengî sultanê dînê îslamê ye? Ew sultanê dihî berî çend roja berî sê çar roja pêşmerge Şingarê kuştîn û 20 şervan kuştîn kengî sultan e? Ew sultanê nehêlît Ew êdî Kurd li parçeka Kurdistanê bin kengî sultanê dînê îslamê ye. Ew sultanê nehêlî Kurd Ewropa bi xwe televîzyonekê veken, radyekê veken dengê wan bigihîte cîhanê ew çi sultanê dînê îslamê ye. Baş e ew sultanê dînê îslamê ew ê hosayê adil pa bo çî nahêt ew milet û gel û welat û netewê dî ew ê di xwedê dayîn cuda û xwedan ziman û xwedan edeb û xwedan keltûr bo çi heq û huqê wan Tirkiya nadetê. Mane ewa Erdogan ket sada trilyon pêçewaney ewê ye ewa Xwedê gotî. Û divêt ev îslamiyê hemî li ser vê nuqtê rawestin. Kanê çi tiştê Erdogan digel îslamê diguncît. Yek nuqta îslamê û Erdoganî çi eleqeta Erdoganî akp û îslametê pêk venîne. Zor baş. Em li Herêma Kurdistanê behsê hindê dikin ku di sala 2017 de Hîç rêgek nema ku Herêma Kurdistanê ku êkiş xelkekî li Herêma Kurdistanê rêgiriyê li me biket ku em rîfrandûmê nekin. Rîfrandûm berev çi ye? Em bêjin dahatî de dê bîte berev dewletbûn û heta dîmayê. Tirkiye çi dibêjît? Hîç şêweyekî Kurdek li her cihekê bît ez nahêlim kiyanekê siyasî yan em bêjin welatekê sinûrê wî diyarkirî yê Kurdî hebît. Ev herduk dê çawa çêbin? Yanî dê lêkdan çêbîtin ya me di Herêma Kurdistanê digel Tirkiya li sala 2017 dê karesat çêbît yan jî dê çîne serê êk û du yan jî wekî gelek cara li nav dîwana tête gotin ev e filmekê dî ye bo xelkekê tête deneşolî. Wellahî mesela ev xwe mesela referandûmê heqekî Kurdan e referandûmê bikin û 2005 kir û 98 sadê Kurdê Başûr got me me dewlet divêt belê ev e 2005 were heta nûke Kar ser nehate kirin. Ev çend sal derbas bûn yek mirov jî her wekî her wekî dengê xwe nedayî dengê wan çûne taneka gilêşî da meelesef bixabin. Ev e vê gavê jî heger tu referandûmê bikey Tu ser hindek pêwerê cîhanî bikey, ser pêwerê demokrasî bikey û te armancek pê hevît rast û dirist e. Referandûm bo bo Dihokê û Hewlêrê Silêmaniyê qîmeta xwe nîne. Çimku eva salê şêstê were ji bilî ku em bijîn sala 1920 dewleta Iraqê çêbû heta salê şêstê şoreşa Îlûnê û Gulanê ev milete hemî bo azadî û rizgarî serxwebûn û dewletbûnê kar diket. Heker newêra bît behsê dewletê bike jî bes em emelî em bo dewletbûnê kar dikê. Em bo îstiqlala xwe bo statuyekê kar dike. Ev e rastiyeke kes neşêt ne bisilmanek û ne xeyrê bisilmanek û ne dewletek neşêt heqê azadî û rizgarî û dewletbûnê û serxwebûnê ji me bistînê. Bes ne azadî û ne rizgarî û ne dewlet û ne serxwebûn û ne serbixweyî bi vî awayê nihe nahêne kirinê. Eva nûke Filmeke wekî filmê Erdoganî, çawa Erdoganî ewekê xwe kira sultanek wêrê bo sultanekê bê beramber û hemû dam û dezga yê şir'î û hilweşandina dê li Başûrê Kurdistanê jî dê welê hêt. Dîtina min ege ev referandûme bête kirinê ew şir'iyet û dam û dezgehên mayîn ew jî namînin. Hêzek ji hêza li vêrê li wêrê hene dê xwe sepînî ser ser vê herêmê herêma dî de. Tirkiye û Îran duhî jî dupat kiriye, dijin bi çi awayekî ji awaya em nahêlîn Iraq dabeş bibît û kiyanekî Kurdî çê bibît. Li vê rê ev e rastiyek e. Çi pêdiviyê bête kirin ji layê Kurdan? Erê rastiyek e, rastiyek heye ya dîrokê evêt em xwe şaş nekên, xelet tê negihîn. Ne em tenê, çi cara çi miletê dagîrker, çi welatê dagîrker, çi dijminê çi mileta nehatine gotê werin Em qurbanî hewa bibîn wan heq û hiqûqê xwe bo hewa û em ê hewa parêzîn. Dinyayê de ev tişte nîne. Miletek digihîte astekî, îradeyekê xwe ferz diket heq û hiqûqê xwe, mafê xwe ji dijminê xwe, ji xelkê dî distînît. Başûr ewa bêtekirinê evroke çi ye? Yekem car asayîkirina hemû rewşekê ye li wan deverê madê 140. Û referandum li wêrê bête kirinê ew bêne ser Herêma Kurdistanê. Çimku nihe Sûriya, Tirkiye, Iraq, Îran hemû hez dikin. Kurd eger li vêrê qeware kiyanekê biçûk bi xwe çêken bes deşt her sê parçê dît Kurdistanê berden û dest 51 sadeş axa Kurdistanê berden bo Iraqê hema li van sê gunda ew ê em bêjinê Hewlêr û Silêmanî û Dihok Bîtme çi mişkîle jî nebine bo xwe tiştekî çêken bes eve çareserî nîne. Yekem car Kurd qebûl nakin sê parçê dît Kurdistanê bibine qurbanî Başûrê Kurdistanê. Xelkê Başûr jî qebûl nake xelkê deverê nakokî li ser an evê deverê taze azad kirî ew jî derveyî bazineyê bimînin. Çimku eke te referandûm kir û ew nezivirîn êdî tu neşêyî wan bizivirînî ser axa Kurdistanê. Ya pêdivî li Başûr çi ye? Yekêtî û yekrêziya miletê Kurd e. Yekêtiya Hizbêt Kurdistanî ye. Yekêtiya Saziyêt Kurdistanê. Em Perlemanê Kurdistanê yekem car kara keyn. Serokatiya Herêmê bi şêwazekî şêwaza danîn, Berêz Mesûd Barzanî dimînît, kurewî tête şînê, êkedî danîn. Em bi xwe bi xwe îtîfaqekê, tensîqekê bikeyn, şer'iyetê deyne Serokatiya Herêma Kurdistanê ku ku mezlerekê biryara ewî dikeyn. Hikûmeta Kurdistanê careka dî ew hizb û hêz û layenê jê derketî bên kara bibîte ve. Dîsa jî em muesesata danîn. Leşkerekê Kurdistanî, aboreka Kurdistanî, diplomasiyeka Kurdistanî, siyaseteka derve ya Kurdistanî, asayîşeka Kurdistanî, dam û dezgehî. Hemû tiştê me hizbî ne. Yanî eger bo nimûne rike kadrê partî hilkevît li hewl Silêmaniyê xelk çûne ser baregayê wan ji ber ku li wêrê zeîf in, kî tiştê dîfaê jê biket? Kes ne. Erê asayîş dê jê ke, di hikmet jê ke, di kes ne. Li Duhokê û Hewlêrê jî eynê wesa. Yanî em ê heta vê gavê hişta me zihniyet û eqiliyeta sotona baregayê ê ku du maye li vêrê wêre hene. Ew xwe heta em ji vê zihniyetê û vê eqiliyetê, vê pawanxwaziyê xilas nebîn em neşên behsê dewletê û dewletbûnê bikin. Zor spas doktor ku tu mêvan bûyî gel me min hez kir min delîva dîmayî jî da cenabê te lê birader dibêjin dem hind e zor zor spas ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serfiraziyê Spas bîner û guhdarên berêz ku hîn heta vî demî bîner û guhdarên me bûn heta mûyîn û xelekeka dî ji êvara badînan jêr çavdêriya xwedayê mezin de bin mala we ava.